Ji bo metirsîna dengê teqînan ji dilê zarokan derkeve, Çîmengeha Pêlistank li bajarê Hesekê ahenga li dar dixe ji zarokên bi temenê xwe kêmtirîn ji 5 salî. Di vê ahengê de bi belavkirina bawernaman him zarok hatin xelatkirin. Armanca me jê ku kêfê têxin dilê van zarokan de û em sîqeta wan bi nefsa wan xurttir bikin. Em ê ahenga ji wan çêkin. Em ê wan dûrî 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 cewê şorişê xin. Em ê wan em ê wan fêrî musîqa bikin, muzîkê bikin. Eger resim be tiştin bi ku kêfê têx dilê wan de û ji cewê şorişê derkevin. Îro çîmengeha Pêlistan me ahengek çêkir ji mo zarokê me ji ber ku me pawirname li wan bela kirin û me gelek diyarî dan wan û me spasiya malbatê wan kir ji ber ku li wan qate ne wan fêr dikin wan çînin cem me her roj mo em wan fêr bikin em spasiya gişa dikin. Mamostên çîmengehê tekez dikin guhdana xwediyên zaroka li ser wan. Lazim pêşî em teamulê van zarokan bikin bê ka ev zarok hiş çi dikin, hiş çi nakin. Dûra ke em ê hêdî hêdî em ê bêjin ji ehaliyê re bêjin, ehlê wan re bêjin ino ev zarokê we hiş vî tiştî dike. Bi me û bi we em yanî em van zaroka derxînin bêtir ino ew hîwayatê xwe derxîne, ew tumuhê xwe derxîne. Wiha bandora teqînên bajarê Hesekê li ser psîkolojiya zarokan diyar e. Lazim em ji wan nebêjin mesela vayê teqîn çê na ew teqîn çê bibe jî bes em ê yanî em nahêlin ino pê bihise ew teqîna heye. Mesela em bi war bilîzin mêstran kê ji wan rêxe. Ya me deftera resim bidin wayê birsin ya me dersa xwe bikemilînin. Ino hez ew dibêjin ne go nabêjin. Ji ber gelek resmê wan ser vî ev wed'ê me anaye. Qumbela dirsimînin, dibaba dirsimînin. Bes me ev tiştaya hezf kiriye ana û me xelas kiriye ana bûnin şuxlê dara dirsimînin, gula dirsimînin, avê dirsimînin, masiya dirsimînin. Yani bê em hêdî hêdî em nexwazin ji vî cewê ha derkevin. Her wiha mamostên Çîmengeha Pêlistank wek her saziyên fêrkirin û perwerda zarokan davêje ser milên xwe parastina wan, Dara Ebdo, Hesekê, Ark.